Merhaba Vana, ez Meryem. Ez Mirza. Eme İra Esma'ül Hüsna, yani navên Xwedê Teala devam bikin, kam dest pê bikin. El Hakim. Ew di maxluq û fermanên wê de jêrê hikmet û razeke bilind heye. Ti tişt hewante û bêfeyde çênekiriye. El Wasi'. Ew rehmet û mezinatiya wî eqas fireh e ku tu kes nikare hemdî wî bike û pesnê wî bide. El Mubdi. Ew mirov û cin afirandin e, ji bo wan îmtihan bike. El Muhsi. Ew bi zanîna xwe bê dawî çi mezin û biçûk be, çi ji weşertî û kevin be, hejmarê hemû maxluqên xwe dizane. El Hamid. Ew di zat, nav û wesfên kirinên xwe de layiq û babetê hemd û senayê ye. Navê herî sipehî yên wî ne. El Welî. Ew nêzîkî evnê xwe ye, bêravaniya wan dike û wan perwerde dike. El Metin. Ew Xwedê hêza bêsînor e û hêza wî têra her tiştî dike. El Vekîl. Ew bi zanîn, qudret û hikmeta xwe berfireh mexluqên xwe li hev radigire. Rêya left û heq bi weliyên xwe şêrîn dike û wan ji rê dojehê dûr digire. El Qawî. Ew xurt serdest e û ti kes û tu tişt nikare zora wê bibe û xwe li berê bigire. El Mecîd. Ew di erd û ezman de her jêre ye, fehr û kerem de filatî û bilindahî. El Mumît. Ew mirin xulqandî ye û di dema ecelê candaran de rehê wan bistêne. El Wacîd. Ew ji ber wî tiştek neweşartiye, çi wextê çi bixwaze zane û dibîne. Ew xêr û qencî wî pir e, qet neçarî û hişyarî lê peyda nabe, teqez dewlemend e. Erê hevana, me îro 12 xwandin, heta werî gidin, eman xuda bin.